Berê ku serokatî bî zêde kesê Kurd nas nedikirin. Kurd kî ne, çi ne, Kurda xwe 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 nas nekiribû. Heta ku serokatiya me derkeft, ji bo ku miletê xwe ji bin vê xewa mirinê derêxîte, serokatî yanî canê xwe êxiste nav çar dîwara de ji bo Kurda. Kurda nû xwe nas kir. Kurda nû zanî Kurd kî ne. Nû zanî ku çi zilm ser Kurdan e, Kurd heta kî astê bindest in. Heta serokatiya me ne rabû Kurda nû xwe nas kir. Piraniya xwe de jî milê jinê de rastî. Jinê jin ket goma jin kî ya. Jin xwe nas neke. Jin tune ya malê ya. Piştî serokatî derkeft û mav da jinê û jinê xwe nas kir jin kî ya û ji nû em bêjin miletê Kurd ê ca hemiyê ku dest pê kire. Hanê piştî serokatî rabû Wê demê ce girtina û te dît aqas komplo û hirda wirda kevne pê serokatî heta ku serokatî got mê serokatî ji ortê raken ku kurd jî zata kurdê berê Hemidê mirî te. Ji bo wê demê hdê cab hat got serokatî derkeftiye û xeberî me serokatî nîne. Artiq milet hemî wekî eniza tu bêjî lêhî bû. Tu saniyekê de ew qaz miletê me ku ez ser kampê tinê dibêjim ne ku ji derve derve Êdî dinyayê dît ka miletê çi kir ji bo serokatiya xwe. Milet hemî qirija derê bemê. Em hemî pîr û can û yê bebeka di rojê jî tibareke pêçka li ber milê bû, em hemî çûn derê bemê, me derê bemê îşgal kir. Ew derê bemê midûrê bemê li wêrê bû, midûrek li wêrê bû, milet hema midûr girt û bi erebe veke nav xwe de û çembera û girt. Ku heta ku hûn xeberekê ji serokatiya me neynin, Çawa serokatî derkeftiye, serokatî wan daye xeberî me serokatî nîne, em xeberekê dixwazin serokatiya xwe. Milet hanî midûrê BEM'ê girte nav xwe de, got em naberdin heta çi dibe bila bibe. Tirsa miletê çi tişt em got hekî serokê me çi em ji çi re ne? Ku em xeberekê serokatî xwe negirin em ji va derdorê hewe jî naçin em midûrê jî naberdin. Werhasil wa jî hate nav miletê soz dayî de got em soz didin heta çend saet dê em xeberekê bigirin em wekî milê Cenevre we em baxivin Em xeberekê ji serokatî hewe hani em dene xeberekê ji hewe re bibîne em hewe re ragihîne. Piştî hingê artıq bara milet zêde nehat rastî milet zaten neberda. Çend bijî eylema fedayî di kampê de hate kirin. Însana agir beda bedenê xwe, geleka gaz vexwe got em bedenê xwe şewitînim em çi rana. Bi hezara kesa wê demê ne ku ji kampê tune li hemî ciha heta tu ji milê gerîla û milet bigirî mesela bi seda kesa xwe Hanî eylemê fedayî kirin ji bo serokatiyê. Çimkî serokatiya me her tiştê me ye. Serokatiya me nebî em nîne. Ew ku îrada serokatiyê day û gerîla day û şehîda day rastî ji miletê me cadê xwe ser piya girt. Çawa serokatiya me nav çar dîwara da ne teslîm bû ne tiştê qebûl kir heta niha jî hêj dewlet jî xwe ser Yanî ev ê diya rêbertî xwe rêve dibe ser mejiyê û felsefa û ku tiştê ku dayê di dewleta tirko her kese jî heta vê demê jî xwe ser felsefa û rêve dibe te. Yanî dinya hemî jî dizanî te. Ew dema wextê serokatî dikevte zîndanê ebûqat û malbat û diçûn dihatin. Mesela ew tiştê vê gavê ser me dihate kirin 2001 heta 2002 Wextê wênê tane vêrê me dixwand ji me re tane ragihandin, me re tan xwandin. Mesela ev tiştê vê gavê serê me hati vê kampê hati hemî serokatê hingê ji me re got. Em tane ber der me digot ecêb e. Yanî ancax pêxemberek va tişta dizanî. Çar salê di berê mesela ev tiştê ku serokê dibêje dê çayê deriya me. Me digot me vê tiştê teqîb ke ev tişte dê çêbî çê nabî. Ku demê piştî 2014 DAIŞ ava kir û dewletê dinyayê hemî hatin Eynî ev tiştê hemî vê gavê em ew tiştê serokatî digotin, niha em ew tiştê hemî têne serê me. Ew tişt hemî me dîtin. Me yanî hecik em bêjin me zîndî jî ew tişt dît. Mesela em nê xwe dibêjin rastî jî ew wekî şexsê xwe dibêjin. Ez dibêjim serokatiya me wekî pêxemberek e. Ku tu bi milyona insana tu ji bin zilm û zora dewletekê tu derêxî, tu ji mirinê xilas bikey, ew qas zilman ser tu xilas bikey, Mesela pêxembera jî eyne tama rêza pêxemberek. Ez fikrê min e yanî. Ez dibêjim rêza pêxemberek ez serokatê xwe em we dibîne ji miletê Kurd re. Çimkî gele hanê serokatê rabûn, gele insan rabûn yê dewleta ji bo kursiya xwe her tişti dest xwe ve bînîtin. Hanê bi hezara bi milyona insan qetil kirine. Ama serokatê me tiştê her tiştê xwe da Kurda. Tenê şexsey bû her tiştê xwe fedayî Kurd a kir. Gereke Kurd jî hemî bine wekî xelekekî derdûre serokatiya xwe bin. Em sala pêşiya xwe de serokatiya xwe fizîkî em nav xwe de bibînin. Ez bêjim ji bo serokatiya xwe mirov çi biketin min dîrokê de tiştekî wiha lê nebû min nedîti ji bo serokatiya xwe ew qas insana mesela canê xwe feda kir. Ji bo wê jî em bêjin wekî pêxemberekê anê pêxemberekê jî ancax ji miletê xwe re ev kiribî serokatiya me jî ez dibêjim rêza pêxemberekê me dît û ji ber hindê jî ewqas insana canê xwe feda kir ji wê serokê re. Mirov tê tiştekî ji canê mirov şirîntir nîne ama ew can jî ji bo serokatiya xwe feda kirin. Ez bêjim hanê di dinyayê de tiştek we çê nebûye. Zaten me xwe halê nebûye rastî. Dibe di zemanê berê de hebê jî me halê nebûye. Çimkî heba ew tiştê haba kirin. Nîne ji bo hindê jî nehate kirin. Bi hezara kesa cadê jî rêbertî di notê xwe de ev tişte nehinart hanê negotibe ku ev ê tiştê qebûl nake. Cadê bi hezara kesa canê xwe feda dike ji wê serokê re. Tedî serokatiyê got na ez vê tiştê kes bila canê xwe feda neket. Heta niha jî berdewam e. Ev çalakiyê ku berê heta niha jî me dîtin ku ji bo serokatiya xwe heta ku xeber serokatiya me neyête girtin her tiştê xwe mesela tu ji gerîla bigire heta milet dibêje em ê her tiştê xwe dene vê şoreşê û dene serokatiya xwe heta ku em xeberekî serokatiya xwe bigirin. Ew dema ku notê serokatî dihatin her çarşembî her rojê tê belî bûn ji milet re te radiket. Hekî îl defa gotî wala ebuqat çûne û xeberê serokatî hatiye mesela notê tu hati ji milet re xwendin. Tu bawerke çawa heyecanekî tu bêjî însanekî însanekî herî ji ewladê xwe hez dike bêjî min ewladekî min çêbû û ez pê keyfxweş im. Hanê milet eniza ez yanî ez dibêjim eniza ça bîn me ziman. Rastî jî ew ku bi keyfa ku ji milet re ew îrada ji milet re çêbûyî ew ku tu bêjî serokatî berda hate nav me de notê hate nav me de ji me re hat xwend me got serokatî me berdaye zata hê nav me de. Ew heyecan milet re çêbû. Heta niha jî ew tişt zata rûniştiye. Heta niha jî her çarşembî ji bo ku ew tişta ku serokatî da me em niha jî diçin huzûra şehîdê xwe de Tiştek hebî ji me re tê ragihandin. Ez bêjim ew heyecana wê demê ez niza çawa bîn me ziman bi rastî jî. Ew heyecana ku got xeber serokatî hat, ev e notê tu hatine kesê ne digot yan şolê min yan mala min yan zaroka min yan tu bareke jina zihistan jî hat guhê xwe dida wê xeberê serokatî ka serokatî çi ji me re gotiye, ka çi peyan ji me re nadiye, çi silavê gotine wê bîla ji me re her tişt bû. Her tiştek ku ez bêjim xeberê serokatî de me digot ma dinya dinya me nîne dinya me ev e ku xeberek me serokatî xwe girt. Piştî xeber serokatî hate girtin zaten wê demê piştî me xeber jê girt û her heftî ebuqat çûn hatin notê tu hatin ji nû vêca me dest jiyanê kir. Nû milet nû zanê ku insan e insan Mesela mecbûr e ku jiyana xwe berdewam bikete. Heta wê demê ku xeberê me nebû çi kesi digot me jiyan rawistaye. Her tiştê me rawistabû. Wê demê nû miletê ca rabû û dilê me hindekê fireh bû, moralê me xweş bû. Me êdî nû em rabûne me got êdî em mecbûr in jiyana xwe berdewam bikin. Wê demê nû milet rabû ca Wê demê te dê xanî û tu jî nebû milet jê re bû wekî jiyanekî nû bo xwe ava bike. Tu însanekî nû Xwedê dabî ji bo serokatiya xwe me got mecbûr in em jî xwe ser piya bigirin û madem serokatiya me di navbera çar dîwar de bo me dewletê dinyayê hemû bûne yek heta serokatiya me teslîmî Tirka ke. Zata dewlet jî ji fikrê serokatiya me ditirsin. Tu ji dewletê dinyayê bigirî heta dewleta Tirka ji fikrê serokatiyê ditirsî ji bo hindê jî ev e 25 sal e wê rê dîl girtiye. Ev tecrîd ser serokatê ser miletê Kurd hemî heye zaten. Ji bo serokatê xwe me her tiştê xwe feda kir. Heta ku rojekî serokê me li wêrê bît em jiyaneke xwe jî em qebûl nakin û heta ku em serokê xwe nav xwe de nebînin. Piştî me serokatê xwe nav xwe de dît wê demê em ji dê jiyanekî hekî em hane vêrê em ne ku ji bo jiyaneke xweş em habûne vêrê. Zaten dinyayê rê hemî li me girt em hane vêrê Ji nav mar û mişka û her tişta de tiştekî jiyanekî li vêrê nebû, ji bo serokatê xwe me jiyan jî li vêrê ava kir. Me nû rewa me dest da jiyanê, me nû dest da mala, me nû dest da hala. Yanî çi kesê dikir ji bo mirinê em îna bûne vêrê, çimkî ne cihê jiyanê bû. Tiştekî li vêrê nebû. Cadê miletê me li ber xwe da, mademkî serokatiya me ji bo me her tişt a, gerek e em jî ji bo serokatê xwe her tişt bin. Îmralî bû cihê berxwedanê, ji bo cihê mesela însana ser miletê Kurd xwe ser nû jiyana xwe berdewam kir. Fikrê li dinyayê belav bû. Ew got em bigirin derdê şexsê serokatê de zaten Kurd hemê xilas. Tevgera azadiyê her kesekê dibînîtin. Çawa xwe ji nû ve ava kir, çawa xwe ser piya kir, çawa gêncê Kurda çawa berê xwe da çiyayê, çawa hêza xwe Mesela li dinyayê hemiyê belav bûye. Tu bi çi kîrê gerîla tê dane hanê her cih şer diket. Ewa got jixwe serokatî hat zaten tişt tey nema ne tevgera azadiyê ne milet ne her kes ey çû zaten em ê wekî berê kene di bin betonekê de û betonê rêjine ser zatê kurd xilas. Berxwedana xwe nû bilind kir û heta vê saetê jî zaten em çem kevne nav kûrahiya wê her kesekê dibînît û dizanît û a ji berê 20 roja çalakiyê ku di bin wê befrê de her kesekê dît. Ka çawa dikevte heta vê kevne befrê de ew çalakî kirin zaten me jî tirka bin guhê êkê xist. Dewlet rastî dewlet hejand. Dewlet rast e tiştê xwe hemî nabêjît bes şexsê we gerîlaya de em her tiştî zanin ka nîveka dilê Erdogan de çi heye. Em ê canê xwe serokatiya xwe re feda kin û hindî serokatiya me heye hindî damleke xwînê di canê me de hebî em pişt gerîlayê xwe ne, em pişt şehîdê xwe ne, em pişt şervanê xwe ne û em serokatiya xwe wekî xelekekê, wekî zincîrekê li derdora serokatiya xwe bin heta ku em serokatiya xwe fizîkî em nav xwe de bibînin. Bangawaza min hemî miletê Kurdî heye. Yê însanê ku şeref û namûs, yê ku însanê zarokiya di zîndana de, yê însanê zarokiya de serê va çiya. Em yê dayika dibînin hemî ciha ku rabûne ji piştgiriya zarokê xwe dikin di hemî hefs û zîndana de. Mesela ew dê girtina we, berdana we jî heye cadî înfazat şewitînin. Ew dayik jî piştgiriya zarokê xwe dike hem dayikê di gerîla hem jî yê şehîd e ew ji wî dest çalakiyê kirine. Bangawaziya me hemî bi tûnî dinyayê heye. Her kes dest xwe dan te ser wijdanê xwe. Em çi 15 Sibatê dî em jiyan nekin. Em bêjin ev 15 Sibatê ev roja reş ku li dû me hati bîte ev sala bîte sala dawiyê. Bangawaziya me hemî miletê me heye. Ji Avrupa bigire û miletê Tirka. Rastî miletê rexne me ser miletê Tirka jî yê Bakur jî heye. Ne li Tirka yê Bakur. Her em fêr bûne ma qesa dibêjin. Em bêjin miletê me yê Bakur bila rabite ser xwe êdî. Miletê Bakur bêdeng e, newêrî. Hekî hindî mehelekê rabû sed kes, 200 kes rabû zata dewlet gücê xwe dê bi hemberî wa şixulînît. Hekî giştî rabû wextê ew grûba aştiyê sala ewilê 2009ê grûba aştiyê dest pê kir çû Tirka, erdhejekê li Tirka da. Ma heta niha jî mînak e di dinyayê de. Bila careke yek defa bila rabî dewleta Tirka dê kulê ketin. Tu ji bo şerefa xwe rabû, tu bo namûsa xwe rabûyî. Tu rabî dewleta Tirka jî êdî çi nake. Tu sed kes rabî zata gücê we heye. Dê ça çembera te girît. Hekî wekî grûba aştiyê çoyî tu rabî ser xwe, heyatê de dewleta Tirka neşê yek kesî jî bikuşît. Nekarît. Çimkî gücê û têra naketin. A miletê me were bî bangawaziya me ji miletê Kurd re de 15 Sibatê de her tiştê xwe pêr û ca nebêjin bila nebêjin yani em çûn kadê çilmekê çil çil çi kesî jî nayêtin. Bangawaziya me hemî kes roja 15 Sibatê re bîte ser xwe. Destê xwe danine ser wijdanê xwe ev sala bîte sala dawiyê. Ev sala bîte sala ku em rêbertiyê xwe azad bikin. Em fizîkî vê rêbertiyê em nav xwe de bibînin, bangawaziya min her kesê heye ew rojê re bine ser xwe. Gelê serhildanê Kurda çêbî Kurda got bê em hene. Ne got bê em nê. Bes piştgiriya Kurda nebî. Kurda piştgiriya xwe her tim dabî dijminê xwe û dijmin komplo lê kiribî îflas kiribî, xilas kiribî. Wey Şêx Seîd, wey ez te re bêjim Seyid Riza, wey ez te re bêjim kurê diyo min qetlîamên Meraşê kirî, li gelê Zîlanê kirî, li ji te re bêjim Ermeniya kirî. Gelek qetlîam wê demê dewleta Tirko bi destê Kurda li Kurda dikir. Niho qetlîama Kurda çêbî heyata xwe de ti kes nekariye bêyî Kurd Kurda qetil bike. Illa Kurd biye çembilê wê heta kî birê xwe Kurd îflas kirî xilas kirî. Ya didwê demê serokatî zarok rabî ser xwe ket xwendinê ket nivîsandinê xwendevan bî. Li dorê masê xwe rûniştibî mamostayê we ders li dayê. Got mamostaya we lê zivirî wê demê mielim bî kesê ne li got mamosta Tirka li got mielim öğretmen. Dorê masê zivirî got destê xwe rakê got ji xeynê ola Tirka pêve tu oldî nîne ji xeynê ezmûnê Tirkî pêve tu ezmûn dî jî nîne. Got serokatî got ol hene û ezmûn jî hene. Got ku ol û ezmûn e got Kurd hene. Em Kurd î Kurd hene. Got du heval sê heval dî jî ve vera ewa ji rabî destek dayê got rast e Kurd hene. Ne ma Tirk tenê hene. Wê demê serokatiyê xwe nas kirîbî, fêm kirîbî, xwendevan bî, zanî. Welhasilê wê ji wê demê û heta kî niho serokatiyê dest pê kir. Dest kurdiyekî got hema Kurd bigihê hedefa xwe em ser dikevî. Em ji xewê şiyar dibîn. Nexwe kê li gorî bêje wela rojgê ez kurd e, wan ezmûnê kurdî heye, wan Kurdistan heye. Hemî kesê li ku em kirmancî, em vatandaş î. Tê bîra min welê bî rastî. Gelek hurmet, gelek dayî, gelek bav, gelek bira, gelek pê tengî ji qehrî. Yanî me got wê demê qiyamet rabî. Me got dinya xirab bî. Me got yanî gelo em ê hêdî çikî çi bînî. Me got roja me rihnî bî, me got şêva me tarî bî. Li wê dê de ji dîsa ji ez gorî xwe dibim miletê me, miletê bargeh serê malê. Yek yê xwe yanî gerîlayên wa çûyî şehîd bîn. Yê gerîlayê wa dinê ve piştî hingê ji 160, 170 insan keç û xortên me hatin li ber derê vê beledî hest û xwe di berê xwe de çêlû çû. Berê xwe da wê dehwê. Got em jî çîl dûrê serwikê xwe bî xeleq, xeleqê ogir. Yanî me got rabî ez gorî pêxemberê Xwedê bi yanî ev jî pêxembereke ji Kurdan re rabî. Çawa me do hişê xwe me got rabî çawa insanek rabe derkeve bêje ez ê dehwa dehwayekî ew dehwa gelê giran ji be. Û dehwa me gelê giran e. Em heta tu bîrgî pê derzê bikulî bikî 40 metre 50 metre gelge. Tavra kuling filan bêvanê te tiştê te nebe tu amonê te nebe tu pê erdê bikulî hikmê derzikê te erdê bikulî gelge ne dige. Îca ev ev tişto serokotiya me pê ketî ji me re bîrî bî bîrî bin erdê bî me negot kolo. Îca mûr bêje zehmetê xwe zehmetê xwe gele hene. Got babê serokotiyê li dûr zivirê got Avdilayê min got ez hûn tu îşkê dikî. Ew îş giran e destê me nagihêtê. Got lê awara dabûye xwe got ez ji zanê giran e. Lê min sûzik daye ez ji Kurdan re îşkê bikim. Eger ez bê kuştin jî bê girtin jî sibehî ez bimrê jî ez ê hezar serokên wê xwe çêkim. Kurdistanê de çi jin çi mêr hezar serokê ez ê wê xwe zihniyeta xwe ez ê kir serê we de ez ê kir dilê we de yanî hêdî tu cara Kurdistan natamire heta tu ji dest Kurdan ve neyê. Ma ne ji ber ê qasê nabêjim mesele yan em ê azad bî yan em ê binkevê dibêjim miletê me nihoja ralbî girişman dibêje yan azadî yan azadî yan serketin yan serketin. Keyfxweşî gelek xweş li da gel, demê bi gotê wela me tobo serokotiye, jin û mêr ve em ê bibazino cihê kulga samtê hon em ê bibazino şehîdligê li wê dê kom bîne heta we me tûş me li hot xwendin me guhê xwe do gelo çi çi nîne. Yanî li hefsê de jî bî demê ebû qutl çûn li hotin wê demê sernovî me to bilovil kirin. Wellahî însan gelê pê min ferih bî. Mû gelê pê mexdûr jî bî. Bêje çira? Serokê we yê serokê Kurdo îro Heqa em hinde zano, hinde merjî, hinde aqil, hinde zonobîn dayê dinyayê. Dinya niho ji zonobîna wî tirsê. Lema nayê li kes biçî vir re gureşmiş bibe. Wellahî hizkirina zarokên wargehê no hevgama hetkama kiçînok jî hevgin hû me şer rokirî. Wellahî dihî pêr çingî me got wella ve hefleyê çêbi lazê gotiye niş min re cigî kurdî çêkî. Ka kes bi sor zerwan bidin eniya min da biçi bêje opo. Hani opoy kengê te emê dawetekî şêve ve serokotî berdemê çi pêşkê dawetekî. Ev qosê li dilê zarokê me de ji mereq in. Hemberê vo dijmino em negirî. Gelek em bikenê hege em bigirî ê neqla em rê çûyî xwelî me de bî. Gelek em robî ser xwe destê xwe rokê tilê xwe rokê em bêje em hene. Heta êk kurd du kurd ji li kû dera dinyayê hebe li ser lingê xwe bi tilê xwe rikbije em hene li qorşê bi dijminî de. Em ê serketinê dest xwe yexî, em ê welatê xwe dest xwe yexî, em ê dewleta Osmanî û dewleta Tecemşnê xwe derêxî. Ê ji wê roja û heta gin Kurd hişyar bî. Ê bi ez gurî wala hezreta me gel insana dîtina wî ye, em me bidîtiya niho em ji hezar neqla belge ser nimêja xwe de li bê ya Rabî tu qedrê hebîbê xwe kî. Tu vî ogirî bitamînî, tu vê xwînê bisekinî, tu serkotiya me ji ser bêxî. Azad bibe her çar parçên Kurdistanê em rabîn ser xwe, destê xwe bidîn êk. Serhildana xwe bikî, meşên xwe bikî, bangê xwe bikî. Bangê me ji miletê me re ev e, em têk de rabî ser xwe. Em yanî 15 Sibatê jî meşa xwe bikî, sloxana bê ber devê me em bikurî bavê jî qarşî vî dijminî de. Û em serketine ji miletê Kurd re xwazî. Em ji hatina hever sîpasiya hever ji dikî. Min ser çavê min hatî bi xêr û sed silamet.